Careke dem baş temaşevanên hêja em bernameyekî nû li pêşberî we ne. Em îro li Amedê ne. Em îro di bernama xwe ya kedê de bi hev re erbane. Erbane çawa tê çêkirin, tamîrkirina wî çawa ye, di kîjan beşa de derbas dibe, em ê bi hev re we çêkin. Kerem kin em binêrin erbane çawa tê çêkirin. Bê temaşevan ne jî em ketin nav atolyeya erbanê. Bi rastî atolyeyekî gelekî xwe jî xuya dike, gelekî erbanê jî li vê derê hene. Wek me got me yê çêkirina erbanê hîn bin. Bi xêra tu bernama me serî da. Nav xêra hûn jî bi xêra Xwediyê vê atolyeyê tu yî ne wisa? Xwediyê vê xwediyê ondan sonra ez im. Erê em hinekî dikarin te nas bikin, xwe bidê naskirin ji bo me. Navê min Nurullah e. Ev gora 10 sal e ez vî îşê dikim. Em çê dikim, em ji Îranê mesela profesyonel tîne. Ji wê bûna gedê piçûka jî çê dikim, ji bûna seyda jî çê dikim, ji bûna dengbêja jî çê dikim. Yanî temaşe ê Diyarbekir, Tirkiye muzîk giş tên da min erbane digirin yanî. Hem def digirin, ê geda digirin, ê dergeha digirin. Giş cem min meqbûl e yanî. Tu bi xwe çend sal e mesela vê karê dikî, çawa te biryar da karê ku wisa bikî? Hinekî dikarî behs bikî. Ez qisa wî jî bikim. Berê hevalê min vî îşî dikir. Ew zanibû ez nizanibûm. Belê. Hatin da min got perê min tune ez vî meslekê bikim. Got pere dest te da, îşçîla dest min da. Em ortaxê evdî bûn. Min got tamam. Neyse me çêkir, me pere deyn kir, me perê xwe derxist. Belê. Em jî înanû zewicandî ne. Neyse viya got ez derdikevim. Min got kekê derdê tu çi, çima derdikevî? Hanî ez cara gula sor dikişînim ser tu jî gula sor. Parlame dikişînim ser tu jî parlame. Belê. Çetê nîvî nîvî. Me wey borcê xwe jî denê xwe jî dayî. Got na ez derim. Min nizanibû îşkî û şikaxet çi tê de hebû. Dibe kî yek teklîfê baş jê re hatibû ber wî. We bi hev re ket rê û paşê dev ji ber da. Teklîfkî wextê daha xweş hat, ew jî reviya. Min got baba oxira te xêrê be. Ew jî min got bira bavê min wa, xezûrê min wa nebe vî mêrikê çere destê xwe avêt îşkî, dest xwe da ma. Te wisa wisa Min xirab kir. Mesela balya awa bû, min got yekî min ezîm kiriya. Yani keski inan nake. Bi hîn bûn wisa. Bi keda xwe yani. Yani keski inan nake. Bi bi xwe min vî işê ew kira. Min çi internetê bize kir. Min çi destê yekê bize kir. Bize ortaxê min bû min destê wî jî bize nedikir. Çunke ez derve bûm em siparîş zêde digeriyam. En son hew dî min bize kir min çêkir yani gora dem yarê ew masrafê min çû ama. Vî işê min qewirand. Û min yekî geliştirmiş kir. Çawa ez mîna sadece bi dergeha tenê ne dengbêj e û min fotraf lazerê min derxist. Belê. Fotrafê we mona va erebanê hên bibin bira ji we re xweş bê. Em wextê canê we bixwestin lêxin, canê we bixwazin mîna tabloyê asmîş bikin. Belê. Na ji xwe me em ê navêr de jî biaxivin. Em ê dest pê bikin, em ê çi dest pê bikin, çawa bikin, hinekî dikarî wî jî behs bike û em ê dî çêkin jî. Erê. Em ê çi bikar bînin îro? Em bi vî darê de mesela vîya dar e. Belê. Dara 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 gûz e. Dara gûz. Ê qayînê jî ê qawaq jî. Belê. Ama mesela ê erbanê de Em dara guza kullanmıştık. Êdî qewîye saxlem e. Saxlem e. Dara sert e gûyî hûn zanin zaten. Hem sert e hem ji erebanî re daha xweş e. Belê. Mesela çemberê wê ew dikin, ayarlamış. Ev ji te re wisa tê ne wisa bi vê şeklê tê. Na, wisa nayê. Wisa nayê. Vê em awa tê. Belê. Em jê dikin, nerm dikin, li ser de dikişînin ondan sonra em sûsî wê elqa wê lê dixin. Temaşevan Neca îro em li navçeya Sûra Amedê li atolyeya erbanê bûn. Li vî kargehê hem erbane tê tamîrkirin hem de tê çêkirin. Em jî ketin nav kargehê û me dest çêkirina erbaneyê kir. Kökenê erebane memleketê me ama malzeme destê me de tune. Yani ülke me malzeme dişin derve malzeme destê me de nayê. Çima nayê? Vak ew ê dinê digirin dişinin derve em jî ji derve palê digirin. Em malzemeyê xwe ana êdî êdî Malatyayê tînin, Entebê tînin, ondan sonra Bursayê tînin, Toqatê tînin. Her dem tiştê perçê me ayrî ayrî memleketê de tê. Deriyê Toqatê tê de heyî, xişxişa Entebê tê de heyî. Yanî varan giş perçe perçe tê. Me re va perçe gişî dike derê hevdu vî muzîk aletî em derdixin. Hîn ke hene pê huzin derin ser mezarê xwe lê dixin, hîn ke hene daweta de lê dixin, hîn ke hene îlahê de zikir dikin, hîn ke hene derdikevin sanatê ser cade xwe ra lê dixin. Her tişt bûyî sanat. Vê jî sanat e. Kî pê digirî, kî bê dikene. Temaşevan nija niha êdî êdî me hinekî erbana me binê wî derket holê ne wisa Erê, dikarim binê wisa derket, bêjim. erê. Niha me ciyê destê er dest ev ciyê dest e ne wisa? Erê viya Em cî awsa dest e. digirin vî Tabii şeklê. viya hinkê ew dibe daha xweş dibe. Viya hîna ew dibe. Aha, hêja ye ew ke ne Eh. wisa? Viya Me cî nû dest jê e. kir. Eh. Me bizmar lê da çima van bizmara me lê da? Va mizmara me çima lê da bona cî helqa wî. Makîna wî Ew dest halka cê deng hinkê derxin hene mesela zimba lê dixe. Mesela awa xwe ew dike mesela avir da ew dike. Sekin. Hinkî dî jî lê dixin awa helqa awa dike. Belê. Ama wextê ew dibe ya xar dibe. Tu xwe her tişt bi desta şe dikî ne wisa? Bize awa dibe. Te fehm kir? Burada da dike dîsa awa lê dixe. Ya tişkîran nabe. Niha te got mesela te basa deng kir ya dengê çawa mesela xweştir tu çawa diceribînî? Çawa zanî dengê xweş e nexweş e? Çawa vê ji dest te dayî. Gora santimê qasnaxê te Belê. û gora eyarê dest te dayî. Mesela qasnaxê te vî awa zirav e. Belê. Ê dengê tenik derdikeve. Xas navê te hinkî geniş be. Deng Deng hinkî daha qalint dibe. Tu her tişt lê bi desta çê dikin tu tenha te got makîneyê jî hinek kes çê dikin. Ya sadece eyarê wî mesela hinkî müşteriyên min dibin ji min re bira dengê wî biraz zelal be. Belê. Ya ya çê dikin. Hinkî em dibin dengê wî biraz tok qalint be dengê wî. Hinkî de jî geniş çê dikin. Belê li gor daxwaza kes e. Yani makine ew qasdê me ew jî bi makine tê birandandinê û tê destê me. Sadece bi viya tê. Lê tu bi xwe xwe desta çê dikî. Ê dinê giş bi desta çê dikim. Yani heya erbanek serî heya binî. Heta erbanek giş ez bi desta çê dikim. Belê di serî de bi rastî ji dûr ve her tim ji min re çêkirina erbanê pir ecêb xuya dikir, meraq jî dikir. Min jî girt destê xwe pêşê ew binê erbaneyê ye ji darê tê çêkirin, dara gûzê bû. Me wiya girt destê xwe, me hinekî tewand. Paşê jî me bizmara lê da ji ber ku hem qewî bi bi hev ew were girtin, hem jî di erbanê de xişxiş heye ew deng derdixe ji bo wan xişxişa. Piştî ku me erbana xwe hinekî rast kir wî guloverê dayê, vê carê jî têl heye, ji re dibin têlê înşaatê, di karê înşaatê de bi kar tînin. Me wî têlê hilda wek xelek me xelekên biçûk biçûk kir û me dûr da jê kir birî. Piştî ku me birî jî me wana Bi bizmarê ve danî û tewand. Dema ji van nêja niha ji bo erbana xwe me van têla jê kir. Wek gustîl me jê kir ya wek gustîl me birî. Te jê kir. Min jî jê kir wisa baş jê kir. Te baş jê kirî. Te gora destê xwe çêkirî. Min got tam gora destê xwe çêkirî. Hinekî hinekî jî biçûk ama. Na na yani tam ayara. Tam ayara destê min çêbûye. Niha me van guloverê xwe çêkir danî aliyekî piştî wî em ê çermê wî deynin serî. Em ê gora wî mesela me vî çermê xwe derxistî. Belê. Em ê ana vî çermê xwe bikin avê. Em berê bizeke erê. Dibêje re ne wisa? Çünkü ji gerekî. Çima dikî avê? Viya postê heywan e. Belê. Ez viya bikim avê nerm dibe. Wextê nerm dibe ez gora wî wî eyarê lê dixim kî bira wî dengê xaşik derkeve ortê. Eger ez hema viya awa lê xim ser awa bibe deng der nakeve. Temaşevanê je pir hesas e bi rastî çêkirina erbanê û xuya jê dike ji xwe. Namê bixin avê piştî wê me derbasî Danîna ser bidin wisa me pêva dikin. Aynen. Tamam. Alî verin. Wisa ben bixin avê. Niha tu ew dikî, piştî wî em ê em ê li bendê bin. Ana em me derî xwe kirê em ana bendê wî bin. Em awa. Em ê ziwa jî bikin an na? Na ziwa zaten em ê çê bikin ê ziwayê derketî. Tamam yani em ê wiya bi halê şil deynin ser. Em ê hal şil ana bibin ser masê. Bizem malzemeyê xwe ew bikin. Lan ana xariş nebe. Ha bila bibe. Bila xişxişê wê be. Tamam. Xişxişê giş wê be. Malzeme ji wê be. Em dora xwe vekin. Belê di karê erbane de bi rastî çerm gelekî muhîm e. Îro me çermê miya çêkir. Çermê miyê gelekî hişk bû di serî de. Me xiste nav avekî, avekî hinekî tîngermî dibêjin. Ne tam germ e ne jî tam sar e. Qasî 5 deqe di avê de me hişt. Piştî wî jî me wî çermê derxist. Me çerma xwe bi xweşikî li dora erbaneya xwe bi zimperê ve danî. Temaşevan nêja niha we dît. Erbana me derket holê. Ê bi rastî jî gelekî xweş xuya dike. Ma pir sist e, normal e ne wisa ev sist? Viya çima sist e? Derî viya yê miyayê. Xwe berê xwe dikişîne. Çermê miyayê. Çermê miyayê. Xwe dikişîne viya. Xwe dikişîne vê boşluxê gişt ziwa dibe. Çend ro mesela çend ro de xwe dikişîne ya da çend saet de? Înkî ene di saetê gora dest te de ena me zaten Bidim ber sobe du carî sê carî ew bikin. Erê. Tamam. Tu niha ez tiştekî bipirsim kekê Nurullah. Erê. Tu van derê tiştekî din lê naxî ne wisa? Ez lê dixim. Çi lê dixî mesela? Mesela avî sûsê lê dixim. He. Vî sûsê lê dixim. He sûs dixemlînî ji xeynî tiştekî din nakî ne wisa? Na, tiştekî na na. Temaşa van ji birastî tiştekî pir ecêb e. Ji ber wisa dike pir nerm xuya dike. Na. E, ya nerm e. Ama saet ki şûnda em ê geş bibînin. Ê dengê dengekî xweş jê derkeve ne wisa? Ê tu bibînî. Em halqa wî taxmiş bikin. Belê, ew kî wî jî zehmet bû. Ev zimpara jî gelekî zehmet bû. Destê min sor bû. Tabî viya deste te hîna nû te lêxist deste sor bû. Vana lêxin. Erê, gişî bikin dirêv re. Te çêkir te bikin dirêv. Tamam. Vana ji xwe min çêkir. Erê. Ev ya ama Ev dest te be. Keda destê te de gelekî zêde heye. Na, gişî te çêkir. Min qariş neda. Min sadece wî taxtê birleştirmiş kir. Geç min çêkir dikarim niha erbaneyek çêkim te maşallah nijad. Ew dî hin riya ulî camê bizekim tu erbane difiroşî. Ey wala ez ê sax kim ji xwe re sax kim ez ê li vir hîn bibim ez ji bo wî hatim. Were ne? Niha me van xişxişa pê we Ana vî xişxişa. Ew çawa çêdikin? Me devî ê pira me aniyan derdû ne. Ê dina jî gekî vekirî bibe. Bize. Hinekî vekirî ne? Hinkî yekî vekirî be kî vir da tu dadê yekî xweş bijinî bila neke. Najê em ê xişxişê pê ve deynin. Hede. Xişxiş jî ji bo deng e. Xweş bo bona dengê wî derkeve. Hemû xişxiş pê ve datînî hemû. Na. Hinkî hene dibê bira ben ew ê cê ra dibin ya bendîr. Mesela ana viya xişxişî û taxmiş nekim viya bendir e. Erê. Viya jî bendir e xişxişa wî tene vana giş bendir dibe. Ama va xişxişî taxmiş dikî erebane dibe, def dibe, çalxî muzîk dibe. Belê. Li Amedê jî gelek kes erbane lê dixe. Tabii, tabii, tabii. Dengbêjê me ondan sonra. Erê dengbêj lê dixin, hunermend hene, şagird hene. Pir yanî Artix ew wî berê gîtar digirtin ber sevgiliya xwe ser sûrê gîtar lê dixistin. Ana dest we de erbane lê şemê şemê lê dixistin. Yanî artık xweş bû yanî ya gencê me adetê xwe artık gelenekê xwe gora xwe modernleştirmiş kir. Ya tiştê pir xweş e yanî. Gelekî xweş e rast. Yanî çi tişkî bibe? Tişkê derve daha artık nagire. Mesela dibê viya yöreselê me ye. Çer dike dergîsê fotoğrafa dergîs xwe ser lê dixe. Çima dibê ez urf adetê xwe destek dibim. Eyn wisa. Bira wenda nebe. Yanî gencê me jî artık çavê xwe her îşî de vekirîne yanî. Rast e. Yanî ana em ê viya taxmiş bikin. Ê biqede dawî ne bi dawî be. Tabii. Da vana jê nakeve. Bi rastî ji bo vî karê ez dikarim vî şeklê bînim ziman. Karekî hemû keda destê te de heye. Heya ciyê ku mirov dest digire bi zimarê wî, çakûç, gelekî mirov ji xwe amûr jî bi kar tîne. Yani çêkirina erbanê ji dûr ve hêsan xuya dike lê bi rastî jî tê de kedekî gelekî mezin heye. Min jî hej destê min hat min wî kedê da. Me berê te re çere me vî erbaneya we ji te daîre şeklî me re çê dike. Me te wî çêkir. Ondan sonra cihê xişxişa çere çêdibe me wî çêkir. Cihê desta. Önemli mühim ma wî wî Hîn kene mesela bi matqabê lê dixin. Bi matqabê çê dike. Rehetiyê nabin tişkî. Ama wî qasnaxê darbe dixwe erbane wextê tişkî bibe bikeve erdê dibe teq diteqe. Çima wextê matqab lê dixin ya vî darê damar giş. Hefîf tu herî xarê wextê erdê ke vî çatlatmayê mîna bûzê duşinmiş bipa. Vê jî eyn mîna bûzê. Loma bi çekîçê gore dest destê xwe eyar didim, damara wî dibînim muna wî cî desta çêdike. Te jî wî jî çêkir zaten. Te xişxişa bi têla çere zaten muhîm muhîm ew e. Te dî bi têla me xişxiş çêkir. Kes kî viya nizane îşat têlê bû. Ondan sonra me derî bi derî me kişand dora wî. Te dî zaten mere pir bikişîne, deng xweş dernakeve, xar dibe. Eyarê wî dest de bisilite, dengê wî jî xweş nayê. Dema jewan neja erbaname hêdî hêdî bi dayî bû heta bi dayî bû ne wisa xilas bû na. Xilas bû. Lê xemlandina heye lê na ji bo xemlandinê jî gelek ziwa be ji xwe hene yê xemlandî jî. Kekê Nurullah em gelekî spas dikim. Ser çava. Bi rastî me kedekî xweş da ne wisa îro bi hev re û keda destê tê de gelekî zêde heye. Karê ku îro li me li vir kir, erbana ku me çêkir, me hemû bi desta çêkir. Te çêkir, me çê nekir. Te jî nîşanê min da, bi rastî kê da te bû. Min jî heyê destê me ez ketim navê. Navê wekî kê Nurullah ji me re hinekî li erbanê jî bide, em ê wî dengê xweş jî guhdar bikin. Em bername xwe bi vî şeklê dawî dikin, heya bernameyek din, dema we xweş be, em ê kê kê Nurullah guhdar kirin.